تورکیا بەردەوامە لە دڵگرانیên xwe derbarê alîkarîkirina Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Amerîka ve. Vê carê Enqera daxwaziyeka cuda arasteyî Washington kir. Enqera daxwaza guhartin û destnîşankirina kesekî din lê cihê Prêtmagorg şandê taybetê serokê Amerîka bo hevpeymaniya navdewletî li dijî Daeş kir. Yalvaracak değiliz. Gelmek istediler. DAEŞ'e karşı koalisyon içinde biz kendilerine yer Mevlûd Cavîşoğlu wezîrê derveyê Tirkiye di hevpeyvînekê de digel kanala NTV-ya Tirkî de ragihand. Prêtmagorg bi aşkera alîkarî û piştevaniya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û yekîniyên parastina geliyê peke dika. Cavîşoğlu amaje bû yekê jî kir. Tiştekî baş dibe eger Amerîka Prêtmagorg biguhere û kesekî din lê cihî deyna. Tirkiye sedema lê piştdaxwaziya xwe neveşart û bi aşkera ragihand. Ew daxwazî peywendî bê piştevaniya gojiyebekê û hesedara diçêve heye. Lê beşek ji şarezayên karûbarên Tirkiye dibînin ev daxwaziya Enqera dê çarçoveya çend sedema netê. Çarçoveya yekem, Tirkiye berdewame lê ser helwêsta xwe derbarê guhartina siyaseta Amerîka hember hêzên yekîniyên parastina geliyê peka û piştî şikistî lê guhartina biryara îdareya Trump gokî alî operasyona Reqayê birêve dibe niha daxwaziya xwe guhart. Çarçoveya duwem ew daxwaza Tirkiye peywendî bi xwedî Prêtmagorg ve heye. Prêtmagorg bi awayekî praktîkî kar dike. Di geliyê peke hesede da. Çend caran jî serdana Rojavayê Kurdistanê kiriye û serdana wî ya dawî jî di çend rojên derbas bîde bû. Sêyem, îdareya Trump bê rêya Prêtmagorg gavanta ji çi duwarê şandina çekan dibe yan jî arastekirina berên şer û destpêkirina operasyonan. Xaleke din jî heye got ew jî ew e. Ji dema destnîşankirina Prêtmagorg dê tişrîna yekema sala 2015 de wek nûnerê serokê Amerîka, siyaseta Amerîka bi arastiya parçekirina hêzên navxweyî ji bo şerkirin li dijî Daişê hatiye, nek piştevanî li welatên herêmî. Di wê çarçovê de şandina çekên Amerîkî bo heseda û yepekê zêde bûye û ev gav jî bûye cihê dilgiranî û hirsa Tirkiye. Dê dema derbasbûyî de Washington gelek daxwaziyên Tirkiye red kir. Lê bir pirsiyar ew e. Washington dê vê daxwaziya Enqera jî red bike û dê çawa seredariyê digel de bike. İbrahim Adem, NRT.